Kurdsat hizmet ki baştı ki bu gelli Kurd. Daxwaziya min Kurdsat lazıma bir hizmeti daha jî çaktır peş bixi. Çünkü rojlatê navîn îro di zirfekî de derbas dibe. Zirfekê tida derbas dibe, zirfekî zor germ e. Tiştekî li rojlatê navîn tên jî ankirin li ser Kurdistan jî tesirê çêdike, li ser hemû beşê Kurdistan tesirê çêdike. Eger weşanê ser wî esasî merî pêş bixe, wextê da tiştekî di qewmin merî bide, ew zanebînikê çêdike, pêşkeftinekê çêdike. Bi wê Kurdsat li ser wî esasî eger weşanê xwe da jî gewre bike, ew hizmetê hem Kurd dike hem jî dengê Kurd jî di rojlatê navîn da dünyaya da pêş dixe, ew hizmetê gelê Kurd jî dike.